Guhdar û bînerên Bûyer FM siba bi xêr Dirêya FM 103.5 hûn li bernameya Gulava Sibehê guhdar in temaşeyê me dikin Dirêya rûpela me re Bûyer Erebî weşana me ya zindî hemû kesên ku li me guhdar dikin rêz û silav ji we re û beşê hevdîtinî ji Gulava Sibehê didin destpêkirin îro jî me behsa babeta Beşê Sersehiyê Şaredariya Qamişloyê bikin ku dest bi projeyekê ji bo xetekê di navbera taxên Cirnik û Enteriyê de çêdikin. Ji bo bêhtir em li ser vê babetê biaxivin birêz Fener Hesen ji Rêveberiya Ofîsa Sersehî ya Şaredariya Qamişlo di diriya telefonê re mêvanê me be. Siba te bi xêr. Siba bi xêr, serçava, serkeftî ji bo karê we. Ehlen û sehlen. Gelekî spas birêz Fener destpêkê dixwazim behsa çêkirina vê xetê û danîna vê xetê bikin. Kengî û ev proje daye destpêkirin û ji ku derê hetanî ku derê ye? Ev xeta merhela siya ye xeta enteriyê. Qerîb par û pêrar me du merhela çêkirin. Ev merhela siya ye merhela siya ji dewara sewame heya gaziya Cesîrê dest pê bûye. Hîn we dest pê nekiriye? Me dest pê kiriye ev deh ro heftîk heye deh ro me dest pê kiriye me zift qeşar. Îro îro gerikim dest kolanê bikim. Baş e dirêjahî firehiya vê xetê çi qas e gelo? Dirêjiyayê dora dora 570 ye. 570 metro ye. Firehiya neke dora metrokê ye. Te ku ji sê qonaxan pêk dihat ev proje eger hûn ji me re şîrove bikin çû çi bûn? Ew merhela ewilî ji ji Hîzamê ew ji cihê Etaqçiya heya miheta trênê bû. A a di duwa ji miheta trênê heya dewara Same a sê ana me dest pê bikin ji dewara Same heya Gaziya Cesîrê. Ev xet Enterî û Cirnik û Meyserûn ev giştî tê ser vê xetê. Baş e. Di heyama çiqasî duê bi dawî bibe gelo karê we yê çêkirina vê xeta nû? Xwedê karê nake ku hesab cew. Cewê me ku baş bi himas baran û minxefek zêde ser me de ne gerek mehekê heya mehek û 10 û 15 û gerek xilas be. Tenê wek şaredarî hûn vê projeyê bi rê ve dibin yan sazî, rêxistin bi we re alîkar hene? Ev proje ka ê me proje me belediyê ne bes ev vênekê munezemekê xwe da berê bi rastî munezeme dibîjinê Enqaz Tifl ew ê xwe daye ber vê xetê. Teklîfeya wê bi giştî yan mîzaniya we jir terxan kiriye çiqas e? Mîzaniya neke dibîjin dora 80 û 85 hezar dolar. Niha hûn li ku derê kar dikin ekîbên we? Nihakê em basî gelek ciha kar dikin. Ême meselen em esafiyat in şixulin. Nihakê seyarê me û bagirê me di ser kar de şixulin. Gelek gelek xuta şixulin. Derketine kar talebatên menzilîne ê malana ê xutê raîsî ne şer'ê raîsî ne rîgaratin tezîlatê meteriyatan e. Gelek ciha kar dikin. Rastî ev xeta kolanê îro vê ez ê ser sekinim heya dest pê bikin. Cihekî hesas heye hema wê merheleyê jî xilas dikin. Ji dewarê hema li 50 mître ye a. Gelek xetotê kehrebê, xetê avê ê ersêlê hene, ê telîfonê hene. Em dixwazin ser wan bisekin ji bo cihekî hesas ew der bi rast. Ji xwe te anî ziman te behsa taxa Meyselûn kir, dixwazim bipirsim ji xwe li wê derê jî xetin kevin in hene berî 40 salî ne, taybet jî li rex wê navenda tenduristiya nexweşxane Mistosfa Meyselûn ew jî pirsgirêkên serfsehî di wê derê çî hene wê ew çareser bibe gelo? A ew xet jî ew xwe jî girêdayî ew xwe jî ji xwe ew xet Meyselûn jî tên ser vê xeta Enteriyê ew berê xeta Enteriyê te dît berê çem bû ji cihê Mistewsê heya li Enteriyê derbas dibû ew çem bû serfisehî tune bû serfisehî ev hebû ev xeta methanê tenê bû bes. Wê çareser bibe. Ay çareser bê û merheleke dî jî heye ew fer'îk e fer'îk ji medmenê em bikî înşallah havînê dest wê nakê jî bikin ew jî îşara hem heya Mistewsfê de medresa Hisên Hacî. Baş e. Ew jî meşrû e dora 500 600 metro heye. Wê xizmeta derdora çend mala bike gelo ev xeta nû? Dê hejmara mala ez nikarim ser bihedin ji ser bihedin mesela ji dewarê sewame heya piştî elaf. Ha. Ey hejmara mala bi rastî bir xuya nake. Baş e. Heya sînor iştexilî. We got dem hîn li gorî rewşa seqayê dimîne dema bidawîkirina vê projeyê. Hefteyek yan Gorî cewîne dikin hatin gorî min xefa ser me bike siba û bisba gerek bikî baran bê şixul nabe. Bigore şixulê kolana me jî em ê pêre pêre bikolin û cih de em ê bire bimîne jî. Baş e. Em behsa babeteke din fewahatê meterî bikin gelo hemleya we bi dayê bûye we çend meterî heta nînha paqij kirine? Meterî çend taxmana lêliyê qismek jê me ya ana pê dişixulin sînaa ya. Sînaa jî teqrîben hema sînaa kem xilas ana anî dişixulin dimênê cima şari'na raîsî hene em bi ser wan vedigerin niha dimênê cima em firsan û Hîmo dimênê me herin wan jî me temam kin û a. Bi giştî hejmara ku we paqij kiriye heta niha çi qas e? Hejmara me dora 4500. Berdewam e ji xwe hemleya we? Ha berdewam e. Ana karê berdewam e. Em mesela hîmo û firsan jî xilas bikin em ê careke dî ji wan vegerin. Baş e birêz Fener dixwazim bipirsim di sala borî de çi projeyên we yê hatine pêk anîn û çi mane ji bo îsal hûn ê pêk bînin? Sêr bê projeyê me ê ku mesela cihên jî hene serxisayê tune ye mesela ana Qana Swês li aliyê pişt hepsê wan heke haran û çêdibin serxisayê gotin li wê şebekan Ji wan tê zanîn her sal xet wê dê çêdibin mesela li aliyê Qeneswêf li miliyê Bakur jî hene bajar bir ferete bê dizanê mesela yani cihê jê serxisteyê em şon bes ê me esasî ê herî dexm çend meşrûan hene bi rastî ew na gelkê dexm in. Ew çi ne proje? Me proje weke carke dî bikî me ji we re behs kiribû jî li Hilko heye meşrûekê me heye ew meseba Bi bikî a bekî berferetir bê ya ema mesarî bê xeyrandin biko mensûbê avê da nakê. Û xeteke min Qeneswêz jî heye bi rastî Qeneswêz gelkî ew jî ferek bû ya boriyayê nakê biçûk bû bikî borî jî bê xeyrandin ew jî şixulekê dexme heta ji Qeneswêz heya ku derdikevê gundê Şewtî wa de teqrîben. Ev hûn ê îsal ser kar bikin yan derfetên we tune ne? Projeyê wan ev rastî dîrasa wan neke ne cihaz e me hezir nekir lê em şopandina wan nake dikin. Bes me dîrasa wê nake qismê me dîrasa de maye. Ber. Zor spas birêz Fener li dawiyê hûn dixwazin gotinekê bibêjin peyamek we hebe? Dawî de înşallah ev mesela ev xet xilas bibe xetna dî jî Qamişlo de çê bibin wê serxweşiya Qamişlo gelekî baş bê. Mesela hîm û ev xeta xemê cirnikê berê her du jî cem bûn. Yanî ana çiqas serfes xeta serfesê deyît a kem jî me ev nekê ba fikir. Ji ber ku ev berê çem bûn çiqas xeta îdafî çê bê baranê xurt were dîsa feyadan çê bê li wir. Bi ku berê ew der çem bû. Û înşallah ev borî wê gelekî baş bê ji wan re ji sedî not yanî. Baş e. Spas dikin Rêveberiya Beşê Serfsihî di Şaredariya Qamişlo Birêz Fener Hesen li gel me bû. Guhdar û temaşevanên me berdewam in xeleka xwe ya gulava sibehê de lê piştî vê navberê.